Riveberiya Ferskiriya PYD li devera Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê dema leşkeriya neçar ji ne heyvan ji bo salekê dirêj kir. Serbarê rakişana ciwanên derbeder yên parêzgehên dî yên li devera Cizîrê dimînin ji bo rahîngehê xwe yên leşkeriya neçar. Divê derbarê de berpirsê leşkeriya neçar di rêveberiya Ferskiriya PYD de ji alavên ragihandinê re ragihand. Ku rêveberiya wan biryar daye dema leşkeriya neçar ji ne heyvan dirêj bike ta 12 heyvan. Hin neçavdêr ji aliyê xwe de dibînin ku karkirin biyasa leşkerkirina neçarî û dirêjkirina dema wê ciwanên Kurd neçar bike li ser koçberbûnê bi taybet ciwanên ku temenê wan di navbera 17 û 18 salan de ye. Wî berpirsê PYD gotjî ku ew leşkerkirina bi neçar her wiha ciwanên derbider yên her yek ji bajarên Dêra Zorê û Reqayê û Helebê li parêzgeha Hesekê li xwe digire. Çalakvanên wê deverê ji aliyê xwe ve dîtin ku sedema sereke ji dûrketina ciwanên Kurd ji deverên xwe bi taybet di şerê Reqayê de ew bû ku hejmarek mezin ji ciwanên neçarkirî li ser leşkeriyê ji aliyê PYD ve hatin şandin ji bo şerê dijî Daişê bê rahînankirin lê gel nebûna pisporiyeke leşkerî ku karînên wan yên xwaragiriyê bihêz bike. û ji ber wê yekê neserkeftin di rêzên bergiriya xweserî de di wî şerî de rûda. Ew yek jî serbarî berdewamiya şerê Dêra Zorê yê hîn berdewam ku metirsî heye ji aliyê ciwanan ve ku bên havêtin di nav wî şerî de beramber destxistina PYD ji piştevaniyê ji aliyê Amerîka ve. Leşkerkirina bi neçarî ya ku rêveberiya PYD ya Ferskirî li devera Kurdî ferz kiriye raserî redkirineke tund tê û hejmarek mezin ji ciwanên Kurdan neçar kiriye li ser koçberiyê ji bo Herêma Kurdistanê û welatên Ewropa. Şêrîn Kîlo Ark